Bêguman mijara girîng ku niha her kes pê re mijûl e bendava Tişrînê ye. Şerê di navbera şervanên HSD û çekdarên Artêşa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de ku Tirkiye piştgiriya wan dike, li gundên Rojavayê bendava Tişrînê berdewam dikin. Balafirên şer ên Tirkiyê jî deverên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê de bombebaran dikin. Piştî 47 rojan ji êrişên çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê bi piştgiriya balafirên Tirkiyê çekdarên wê yên opozisyonê heta niha jî nekarîne bendava Tişrînê û pira Qereqozax ku du cihên gelekî stratejîk in nikaribûn ji destên Hêzên Sûriya Demokratîk derxînin û bixine bin kontrola xwe tevî hemû êrişên dijwar yên ku dibin ser bendava Tişrîn û pira Qereqozax. Şer û pevçûn di navbera hêzên HSD û çekdarên Artêşa Niştimanî ku Tirkiye piştevaniya wan dike, li gundên rojavayê Bendava Tişrînê berdewam in. Hevdem balafirên şer ên Tirkiyê ji bo piştevaniya çekdarên êrîşker deverên li jêr kontrola HSDê bombebaran dikin. Artêşa Niştimanî, hêz, çek, tank û zirîpoşên zêde dişîne aniyên şer li gel HSD'ê. Li gorî çavkaniyên xwecihî, hêzên Tirkiyê jî erebeyên leşkerî yên pêşketî radestî çekdarên Artêşa Niştimanî dike da ku rewşa serbazî li navçeyê biguhêrin. Ji eniya bendava Tişrînê, şervaneke YPJ tekez dike ku ew ê di rêgiriya li êrîşan de berdewam bin. Wek şervanekî Qesedê, wek şervanekî YPJ em vê sozê, em vê îdayê didin kî rastî jî ev berxwedaniye wê carek tirê xwe dubare bike û wê encamî wê serkeftin bê ye. Em dibêjin ji miletê xwe yê Kobanê re di vî alî de dilî we rehet bê, em wek şervanên YPJ çawa 2014 di berxwedaniya Kobanê de rolê xwe leyîstin û demla xwe li dîrokê dan, em vê carê dîsa jî em dibêjin em ê berxwedaniya xwe carek nê dubare bikin û em bi wê rihê serkeftinê em ê ser dijmin de biçine. Li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirov, ji destpêka derketina şerê Artêşa Niştimanî û HSDê ve ku roja danzdehê Çile dest pê kiriye, 515 kes bûne qurbanî. 385 çekdarên Artêşa Niştimanî hatine kuştin, 77 şervanên HSDê canê xwe ji dest dane. 53 sivîlan canê xwe ji dest dane. Heft kes ji wan jin in, çar kes ji wan zarok in. Piştî 47 rojan ji êrîşên Artêşa Niştimanî û Piştevaniya Asmanî ya Tirkiyê, çekdarên wê nikarîne bendava Tişrînê û pira Qereqozaqê kontrol bikin. Hisên Omer, Rûdaw.